Di roja yekî Kanûnê de li herêma Efrînê ku herdu kantonên Efrîn û Şehba digire nav xwe, hilbijartinên meclisên xwecihî pêk hatin. Piştî bidawîbûna proseya dengdanê, Komseriya Bilind ya Hilbijartinan dest bi jimartina dengan kir. Komseriyê roja Sêşemê bi kongreyeke rojnamevanî encamên hilbijartinê ragihandin. Endamên Mufewadiyê Giştî tev mendûbêd qaîmê tevî hilbijartina bûne, tev endama Komîteya Tenfîzî a Federasyonê em li vira di hundirî civîna de tev hev civîn û me deng parve kirin, me hejmarên kursî her ku qaîmak çiqasa kursî bi dest dikefê me hejmarên wê bêli kirin. Nisba 60 ji sedî me tewzî kir li ser qaîma û li ser musteqilîna bi emeliyê hîsebiyê ahayir nîmayir. Komseriyê diyar kir ku li kantona Efrînê 118,600 dengdêr hatin ser sindoqan û dengê xwe wiha dane namzed û lîsteyên pêşbaz. Hejmarên kursiyên henî di giştî kantona Efrînê de ew jî 946 kursi ne. Lîsteya Netewa Demokratîk 829 kursi birin, lîsteya Yekîtiya Demokratîk a Sûrê Hizbil Yekîtî wan jî 72 kursi birin, lîsteya Partî Tehaluf wan jî 8 kursi birin, lîsteya kesên serbixweyî ê tevî hilbijartina bîne wan jî 38 kursî birin. Derbara kantona Şehba jî komseriyê encamên hilbijartinan wiha aşkere kirin. Ema di kantona Şehba de hejmara heyî yên kursiya giştî 203 kursî ye, qaîma Şehba el Musteqbel 227 kursî bir, kesê serbixe sê kursî birin. Hejmara dengdêran di kantona Şehba de 29,765 kes hatin ser sindoqa. Komseriya Bilind ya Hilbijartinan sê roj ji bo namzetan destnîşan kirine. Ta nerazîbûn û protestoya encaman bikin û piştî wê navên kesên serkeftî di meclisên bajarok, navçe û kantonê de tên tekezkirin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.